Bang hemû jin û dayikên Başûrê Kurdistanê Kurdistanê dikin ku divê li hemberî ev polîtîkaya şaş ya PDK'ê derkevin û helwest û helwesta xwe diyar bikin, werin em ê bi hev re li dijî parçekirina welatê xwe bibin yek. Li hemberî ev siyaseta sînoran astengkirin û rêgirtin em bang dikin û weke insanetiya dayiktiya gerîla, dayikên gerîla deng û bangewaziya xwe ya dîrokî û însanî digihînin dilê dilê milyon û em û em dibêjin dengê dilê dayikên dilşewat bibihîzin. Bijî Serok Apo, bijî berxwedana gerîla. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo.